Îsmaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye, ew jî mêvanê me ye. Bi xêrhatina te dikim birêz Îsmaîl, wekû mêvanê me birêz Nafi Ebdullah got, bibore Nafi Ebeyro, di destpêka şoreşa Sûriyê PYD dest bi siyaseta binçavkirin, terorkirin, tesfiyekirin, desteserkirina serkirdeyên Kurd yên xwedan bandor li Rojavayê Kurdistanê kir, mîna Mişel Temo, mîna Nesredîn Birheke, mîna Behzad Dursun û gelek serkirdeyên din. Yanî bi vê siyasetê PYD heta çi radeyekê karî şoreşê li navçeyên Kurdî serkut bike gelo? Spas te silav ji te re û ji temaşevanê AK re û ji kak Nafe re. Bi rastî wek partiya pkk yanî îro ev kesê gil ev rêveriya PYD û QSD ev giş beş in ji ji pkk ji destpêkê sala 80 de ev sîstem li cem wê heye sîstema ku qirkirina siyasî, xiyala siyasî ji her kesê ê muxalifî wê re be, çi ji hindirê wê be wele ê ji dervî wê partiyê be. Ve bi rastî gava ku ev deverê me hatin rastkirin ji PYD'ê re wextê ku rejîm dayê, wê çaxê qelenê wê hebû. Ew qelenê wê divê tevgera siyasî kurdî Divê tevlî şoreşê nebe, ne bes tevlî şoreşê nebe, divê ew projeya a netewî a kurdî li Kurdistana Sûrî divê divê nemîne. Ev ev armanc û û daxwaza a menzûma PKK'ê ye. Heta anha di vî warê han de berdewam e. Ev wextê ev qirkirina Siyasî ji mêrxas û siyasetmedarê Kurd Behzad Dorsin û ku kesê hevalî wî ev ne yanî tê di awarteya divê çi kesê êgê dengê muxalif be wek tirorekê li ser xelkê roj Kurdistana Sûrî bi cî bîne ji ber ew dixwazin gi vê devera me kontrol bikin li gor ew dewra a wezîfî a demkî a ku ji vê rêveberiyê re hatî danîn bi cî bîne. Lê em karin bêjin heta derecak baş karîbû te'del xelkê me bihata, îro rok deverê me vala bûne, îro xelkê me çavê wan li sîloran e, îro xelkê beyanî pir ketine deverê me, lê ez bêjim heta vê demê ewan karîbû xelk derxistana ji derve, xelk perîşan bikirana, penaber bikirana, lê xelkê me çi di hindir û çi ji derve bi doza xwe ve girêdayî ne û PYD û rêveberiya PYD a ku ku telîmatê xwe ji pkk tîne heta vê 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 gavê nikare wê projeya netewî Em ê her li ser hemahengiya dina û peywendiyên di navbera rejîma Esed û PYD dibikin bi taybetî li ser terorkirin, binçavkirin û tasfiyekirina serkirdeyên Kurd yên xwedan bandor. Ji xwe hewalgiriya rejîma Esed biriya belgeyekê, biriya wesîqeyekê ferman bi PYD dabû ku serkirdeyên Kurd yên xwedan bandor werine terorkirin, werine tasfiyekirin, werine binçavkirin, werine desteserkirin. Bi nerîna te ev belge, ev wesîqeya rejîma Esed ku ferman bi PYD'ê daye, heta çi radeyekî tiştên veşartî di navbera rejîma Esed û PYD'ê de dide xuyakirin li dijî Kurdan gelo? Ji xwe ew têkelî û ew dan û sedin û tensîq navêna rejîma Sûrî de û û rêveberiya PYD'ê û PKK'ê ew nesekinî, ew her berdewam e. Karîbûn ew Ne wek min got yanî ev deverê me wextê ku radestî rêveberiya PYD'ê kirin divê ew qelenê wê hebe. Ew qelen wek ev tiştê aneka me anîn ziman wek kak Nafe jî got. Lê ewan karîbû ev te'deyî bikira. Lê heta anha ez bêm ne rejîma rejîma Be'es û ne PYD û pkk nikarin belkî karibin astengiya mezin çêkin û çêbûne heta aneka lê ew Biryara a a projeya a netewî kurdî ew nikarin ji nav ji destê xelkê me derxin ji ber li roj li Kurdistana Sûriya xebateke dirêj heye, partiyên siyasî hene, di demî pir zehmet derbas û dema rejîma Be'es de gelek projeyê ê ê kevneperist alî miletê Kurd hat dijî lê ewan miletê Kurd ti derbî serê xwe netewand. Yanî di heyama van 10-11 salên derbasbûyî de ji dema ku PYD navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye heta niha ji xwe di vê siyasetê de berdewam e, terorkirin, encamdana komkujiyan, revandin, binçavkirin, tasfiyekirin gelek pîlan bi cî kir PYD. Lê pîlana terorkirina jiyana siyasî, desteserkirina serkirdeyên Kurd, tasfiyekirina wan, binçavkirina wan gelo bên ser bandora wê bi çi rengî bandor li tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir? Xwe çi kiryarê ê xerab e ew bandora xwe baş li rewşa a xelkê me dike, li a tevgera siyasî dike û wextê ku berê xwe dê van qirkirina ê siyasî bi rastî ew dixwaze wê terorê têxe nav xelkê me yê Kurdistana Sûrî na tevgera siyasî ji ber ev halak yanî di nav di rejîma di nebû yanî rejîma Be's wextê ku xelkê me digirtin piştî demek nêzîk di rewşa wan diyar bû li filan zindanê ne û ziyaret ji wan çêdibûn û salek di do dihatin berdan lê ev wek menzûma pkk ne di warê vê erfa a siyasî de yê bêtir wek wek rêxistinek divê terorê têx nav xelkê heta karibe di wê deverê kontrol bike û bi yek alî karibe wan ecendatê xwe û ê dijminê Kurd dikaribe li ser xelkê me yê Kurdistana Sûrî bi cî bîne. Ez dibêjim ev tişta ya berdewam e û wê berdewam bijî talima Sûriya bi temamî di rewşek xerab de ye, ew çareserkirina siyasî hîn ew civaka navdewletî bi cediyet ser nesekiniye û bêtir jî ê me yanî gerek em em wek em zelal bêjin ev devera me roj Kurdistana Sûrî di bin kontrola nifûzê Emerîka de ye. Îro dewletek wek Emerîka jê tê xwestin ku fişarê bike û nehêle ev întîhakatana û ev kiryarana li ser xelkê me yê Kurdistana Sûrî bibe. Gava ku ew komê çekdar li Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê wan kiryara bi cî tînin, em dibêjin ev berpirsyariya dewleta Tirkî ji ber ew dever bin kontrola Tirkî de ye. Eynê wê li vir e. Îro ro ev dever bin kontrola Amerîka. Amerîka mixabin heta vê gavê ti fişarê li ser PYD'ê nake, ti fişarê nake ku PYD'ê dûrî PKK'ê bixe, ti fişarê nake ku ev ev kiryarana bisekinin ki rewşek aramî li deverê çêbibe. Mixabin tev ku Birêz Îsmaîl, ji xwe PYD'ê di riya vê siyaseta xwe de dixwest tameyekê bigihîne hem Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hem jî serkirde û tevgera siyasî ya Kurdî bi giştî. Di riya vê siyasetê, di riya terorkirinê û tesfiyekirinê PYD çê name gihand tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê û çi tirsek xist nava dilê miletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê? Ew bi xwe ev kiryar rewşek xerab li ser tevgera me yê siyasî çêkir, li ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê çêkir. Lê belkî baş bandora xwe kir lê di warê ê stratejî de di warê tevgera siyasî û qediya Kurdî ez dibêjim PYD û ne PKK çiqasî hewldana bidin û kiryarna bikin ew nikarin ew armanca a dawî a ew dixwazin ku qediya Kurdî li Sûrî tune bikin Ez dibêjim wê dûrî vêya be, heta aneka serê 30% ew dibêj erdê xaka Sûrî bin destê me de ye û alîkariya ji Amerîka û a din jêr tê û warê leşkerî û tiştê ku li cem wê heye, lê Encûmena Niştimanî Kurdî îro ew bi karê siyasî û ê diplomasî ev yanî bersiva a gil PYD'ê bibe li rêveberiya PYD'ê bibe ew berdewambûna Karê siyasî, diplomasî wek Encûmena Niştimanî Kurdî îro hazir e di nav biryarên navdewletî çi çareserî çêbibe, ew ê li nav civaka dewletî çêbibe, wê çaxê wê ti dora PYD'ê û rêveberiya PYD'ê û PKK'ê ew ê nemîne. Pirsyara sereke yanî pêwîst e çi were kirin? Ji xwe PYD'ê di hema van 11 salan de gelek komkujî, terorkirina jiyana siyasî kiriye, bi dehan Serkird binçav kirine. Gelek ji wan hatine terorkirin, tesfiyekirin. Pêwîst e çi were kirin ji bo sizadana encamderên van tawanan û vê siyasetê? Bi rastî wekî ji tevgera siyasî kurdî tê xwestin bi hemû layanê wê û bi taybetî Encûmena Niştimanî Kurdî. Îro bi ro karekî siyasî dike, diplomasî dike, di nav opozisyonê de ye, di nav mehafilê dewlî de ye, di dîtin çêdibe bi balyozê Amerîkî re, divê ev doza û ev kiryarê ê gil dibin li Rojavayê Kurdistanê ji xwe Encûmena Niştimanî Kurdî hergav û çi munasebe be vî dengî digîne lê bi rastî ev mesela ev îxtiyalat ê siyasî ji van kesê wek dibêje Mêrxas Behzad Dorsin, Fuad Brahîm be, Nîdal Selîm be ew ê evana bi rastî divê wek encûmen bi xurtî li ser bisekine û nexa bi kongrê encûmenê nêzîkî divê aliyatnî nih encûmena niştimanî ji xwe re deyne gikaribe bêtir derbasî nav xelkê me bibe, xelkê bibe şirîkê ê biryara a a kurdî. Pey rêveberiya PYD û pkk mixabin bi deha ji wan kesê ê DAIŞ'î ê teror wan serbest berdide her demekê lê wek bêje kesê ê xwedî nerînî siyasî, xwedî bawerî, xwedî proje, projeyeke kurdî ewana astengî mezin çêdike û rewşa wan nade diyarkirin. Ez dibêjim wek Encumena Niştimanî Kurdî bêtir ev kesê evêk hatine girtin û ev îxtiyaratana bêtir xelkê me ne, alîgirê encûmenê ne, divê di danûstendinê de êg bi çê dibe û nexasim destpêka danûstendina wextê di navbêna Encûmena Kurdî û Partiya PYDê çê bû bi hazirbûna wî grantorê Emerîkî wextê ku PYDê got rewşa van kesana li cem me ne diyar e, gerek di wê de de Encûmena Niştimanî Kurdî bi xurtir li ser sekinî ba û ev danûstendin berdewam nabin ku rewşa van xelkê me divê bê xuyakirin. Ge ev xelkana jiyana xwe ji dest dabe bêjin. Ge ev xelkana girtî bin bê filan de lê çê nabe ge ge rewşa wan ne diyar be û em li ser masakê em rûnin em dan û stendinê bikin. Ev jî belkî encûmen nerînek wê hebû û belkî bêtir karibe PYD hinkî bi wicûda bi hazirbûna wî grantorê Emerîkî belkî hinkî bîne ber bazara lê mixabin bazar bi vê menzûma PKK re êge yanî ti hêvî ser vê menzûmê bê avakirin ew berê xwe di mesîrekî.